Encamê pêşbirka helbestê a Arjen Arî diyar bû. Ciwanê Kurd Miradê Miradan bi dosyeya Radîşo bû yekemîn. Bernama xelatdayînê di pêşengeha pirtûkan de li dar ket. Xwişka Arjen Arî Necla Arî behsa girîngiya pêşbirkê û helbestên Arjen Arî kir. Wê got, Ji bo rûmeta Arjen Arî divê piştgiriya ji bo pêşbirkê zêdetir bibe. Miradê Miradan xelata xwe ji destê helbestvan Berken Bereh girt û hestên xwe ji bo me wiha anî ziman. Xelata Arjen Arî ji bo min pir girîng bû. Di dema helbestnivîsandina xwe de jî Arjen Arî min pir pir dixwend û heta ji sêm hat min xwest ku ez jî di riya wî de herim wek wî kurmancî di helbestê de berz bikim û riya kurmancî biajonim. Min hişt xwest ku hişê xwe derî kurdî timamî bikim bi kurdî û dest bi karê helbestê bikim. Ajendarî ji bo min bû rêyeke bêbinî, bû behreke bêbinî bê serûber û rê nîşanî min kir, ez ronî kirim, ez gihandime heta vê astê. Helbestvan Berken Bereh jî bang li xwendekar û weşanxaneyên kurdî kir ku li pêşbirkê xwedî derkevin. Arjen Arî di helbesta modern a Bakur de rasî stûneke gelekî qahîm û dikare rê li ber gelek kesên din veke. Qîmetdayîn û xwedîlêderketina vê pêşbirkê ku mixabin tekane pêşbirka şerê a li Bakur e, divê sersarî çênebe. Ez jî wek dostekî, hevalekî Arjen Arî gelekî xemgîn im û bang li hemû kesî dikim ku sala bê û pê ve gelek qedr û qîmetê bidin vê piştbirkê û alîkariya şaira kurdî bikin. Nûnerê Weşanxaneya Sor, Reşo Ronahî, rexneyan li sazî û dezgehên kurdî dike ku çima li pêşbirkê xwedî dernakevin. Wekî çiqasî bo me serbilindî be, di heman demê de ez rexneyên xwe li sazî û dezgehên kurdan jî dikim ku xwedî li vê pêşbirkê dernakevin. Îro em behsa helbestên wî dikin, em behsa maneya helbestên wî û serhildêriya helbestên wî dikin. Lê wekî weşanxane me seta Arjen Arî çap kir, cara ewil Hemû helbestên wî me hanîn cem hev û çap kirin. Madem ewqasî sazî û dezge li ser zimanê xwe behsa Arjen Arî dikin, bi dev behsa wî dikin, bila rabin xwedî li berhemên wî û pêşbirkê jî derkevin. Tenê bi gotinê nabe. Bi kerem kin wê çaxê yani helbestvanekî çawa nemir dibe ancax bi belavkirina helbestên wî, bi xwendina helbestên wî. Bila li kitêbên wî û li pêşbirkê xwedî derkevin. Dî em bang li Hevşaredarê Bajarê Mezin ê Amedê Selçuk Mizrakli dikin. Xelata Rûmetê a îsal dan nivîskar civaknas Îsmaîl Beşîkçî. Birêz Beşîkçî xelata xwe ji destê Şaredarê Amedê ê ji kar hat dûrxistin Selçuk Mizraklî girt. Îsmaîl Beşîkçî di axaftina xwe de balê dide ser xetereya li ser zimanê kurdî û hişyariyek dide. Sokakta birbirleriyle oynarken, kavga ederken. Dema ku zarokên Kurd li kûçe û kolanan dileyizin bi hevdu re bi zimanê Kurdî neaxivin û nedin û nestînin, Kurdistan di bin xetereyek pir mezin de ye. Ji bo zîndîbûna zimanê Kurdî û vejiyandina wî hewldaneke pir mezin divê. Karê herî giring yê li pêş Kurdan divê ev be. Şaredar Selçuk Mizrakli jî li ser qayûman helbesta Arjen Arî a Efendîno xwend. Şîîrî var Efendîno. Oradan. Ez dixwazim bi hevoka Efendîo ya Arjen Arî bersivekê bidem qayûman. Hûn ê biçin. Hûn ê pişta stûyê xwe bixurînin û biçin. Xecî Can Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.